Navê min Emmar Mihemed Eyd Xelîl e. Ez mewalîdê 76an e û karê min ev dikana cama ye. Û dikana me ji 84a de vebûyî ji berî 84a de bes 86a de 87a de min karê xwe muharisandî bavê xwe re û telîma me ji bavê xwe elimî min. Yani ev ser 30 salî 35 sala ez li vî karî me. Ez diçûm mektebê sefê ewel û dewamê de ez hatim mehellê. Û ji wê çaxê di heya an me heya sefê hefta jî xwendî. Karê me ê camayê, ê camayê, ê quflayê, ê miftayê di nav hevdû de yî yanî em ne karekî tenê dikin. Nê ew yanî cam ji Helebê ji me re dihat berê. Teman berî vê çikê vê ezmê. Tenasû ana cam ji me re ji Misirê tê ji Îranê tê dîsa sirriya Helebiyayî tê tenasû û em yanî camê şibakayê, ê deriyayê, ê van hawan dişixulin. Enwaê wan her enwa hene li cem me. Ge mihecer be, ge a safî be, ge a fêmê be, ge a akis be, elwan bin, mirêk in. Çi bixwaz. Heya ev ê plastîk neh derketinê jî ew jî heyî tê. Neynik ji bo her tiştî, ji bo mesela ê be însankî berber be, em çê dikin, te nas kir ev tiştî yani. Çê bi ji bo mala be, ji bo çi be her tiştî. Ê xurfetmena mê nevana bişî em çê dikin. Em li mehelê tefsîl dikin he. Mifte jî tesnî ye, yanî mekîne li cem me heye, yek bixwaze miftakê çêke em karin ji ber derxin, bi qufil mifteyê winda bûyî dîsa mifta jêr çê dikin, ê seyara be, ê çi be, ê adî be, ê derya be, çi be. Karê me elhemdulillah baş e, karê me te nas kir. Ro bi royê elhemdulillah te nas kir. Yanî em sê mal li ser vî karî ne û elhemdulillah. Bi Xwedê li gor berê, li gor ebleta berê jî baş bû, li gor ana jî, li gor ana jî baş e. Elhemdulillah yanî. Şukura we dikim, te nas kir. Saeta we xweş bû, em memnûn in û em ji karê xwe jî memnûn in û elhemdulillah yanî. Ser her tiştî. Saeta we xweş.